Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdyar Dirê'ê bore me. Pendava Tişrînê bûye pendava berxwedan û şehîdan. Zêdeyî 50 rojî ne ku dewleta Tirk û çeteyê xwe hewl din derbas bibin lê nikarin. Di eynî milî de jî di aliyekî din em dibînin li Şamê weke Ehmed Şer'e ku bi navê Colanî berê dihat naskirin wê serkêşiya serokatiyê di Sûriyê de bike ta demeke dirêj ne diyar e. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ya rojnamevan Pêşeroj Cewherî em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Gelek gelek silav ji bo we jî û ez jî xêrhatina we dikim û radyoya Dengê Gel û ez kêfxweş im bi we û guhdarên we. Belê, rêzdar Pêşeroj xwe gelek bûyer di deverê de çêdibin, yek ji wan em ê destpêkê de weke Pendava Tişrînê. Dewleta Tirkiyê hêza duyemîn di NATO de ewqa grûpên çete pê re bi çekê giran êrîşî Pendavê dike, 50 roj in nikarin derbas bibin. Gelo sedem çi ye di nerîna we de? Bi rastî bendava Tişrînê bûye bendava yanî tu karî bêjî qonaxa duyemîn ji berxwedana Kobanê. Yanî niha şerê ku li bendava Tişrînê dibe şerê parastina Kobanê ye. Yanî bendava Tişrîn û Kobanê ne gelekî dûrî hevdû ne. Li gor nerîna min şerê bendava Tişrînê yanî qonaxa duyemîn ji şerê Kobanê û parastina Kobanê ye. Û di vî şerê de jî bi ser nakevin. Yanî li gor nerîna me ji ber ku hêza Sûriya Demokratîk a ku berxwedanên wê dirê dike, yanî him teknîka wê şer li pêş ketiye, hûn alavên wê şer jî yanî îmkaniyatê wê yê berxwedanê jî gelekî li pêş ketine. Ji ber vê wilo ez dikarim bêjim yanî belkî hêza Qisedê yanî hêza xwe yanî ji wilo bêtir jî kare Yanî têxe meriyetê de û berxwedanê bik û şerê çeta bikî lê hêza Sûriya Demokratîk tim di rewşa yanî xweparastinê de di rewşa xweparastinê de ew di xweparastinê de yî ne di rewşa êrîşê de yî lê di vir de çi heyî balafirên dewleta Tirkiyê çete yanî ev balafirên dewleta Tirk hinekî yanî heya raste rast êrîşî sivîla dikin. Û êrîşî yanî bendavê dikin û ev bendava niha ji kar derketî ji ber ku êrîşê dewleta Tirk li ser bendav ana karê bi temamî hatiye rawestandin jî û mixabin yanî ev dewleta çete ji xwe re wek derfetekê dît dema ku Colanî êrîşî Helebê kir û ji Helebê êrîşî derbasî Hema bû, Humus bû çû Şamê dewleta Tirk a çete û çeteyên xwe Wan jî ji xwe re wek derfetekê dît ke ew jî yanî Colanî bigê Şamê ew jî bigên Qamişlo, bigên Dêra Zorê. Lê ê wan ew di bendava Tişrînê de xendiqîn, di bendava Tişrînê de şikestin, di bendava Tişrînê de direvin yanî ew çetana direvin û heyanî gelek ji çetê wan nema tên şer jî yanî ji ber ku gelek rûpelê wan î li ser mîdya civakî dibêjin Dibêjin ev şereya ne şerê me yî hinek ji wan dibêjin ha şerê şerê dewleta Tirk e çima em îro ketinî vê vê xizmeta dewleta Tirk. Yanî ev ya şerê şerê Kurda û Tirka bi hevdûr ev 40 salê wan Tirk nikare berxwedana gelê Kurd bişkenîne. Em çima îro royê bi xwîna me yanî şerê Kurda bike. Gelek ji wan wilo jî dibêjin. Ez dibêjim dewleta Tirk him bi him yanî yanî îflasa xwe yî siyasî û exlaqî di mentiqê de Exlaq dibî yanî. Rêzdar Pêşeroj di navîna te de Tirkiye çi hêvî dike? Yanî ev zêdî 50 rojî ye. Heta kengê berdewam bike? Hêviya Tirkiyeyê li benda çi ye? Yanî çi dixwaze di deverê bike? Yanî li gor nerîna me di vir de ez Ehmed Şer'a ew Colanî jî tawanbar dikim, helwesta wî gelekî xirab û nebaş. Çima? Ji ber ku ew ev şervanên îro ro ku parastina bendava Tişrînê dikin, parastina Sûriyeyê gişî dikin. Yanî em ê bêjin Xwedê ne ku wilo nabijî. Yanî gava ku bendav tê kev destê dewletek ecnebî, dewletek bêgane, dewletek xerîb. Ma ne ti zane ev ya sibê wê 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 hakimê Şamê jî têxibin destê xwe ev ya. Wê hakimiyeta xwe li Şamê jî bike. Çima ev Colanî bêdeng e ji ber van vê dijminkariya dewleta Tirk li hemberî gelê Sûrî her wer. Yanî heya Kurd jî li Sûriyê xelkê Sûriyê nî yanî yanî. Helwesta Colanî helwestek ez şermezar dikim ji ber ku ev şeraya li ser serê Şamê yî, li ser şerê Qamişlo yî, li ser serê Sûrî gişî dewleta Tirk dewletek emperyal e, dewletek dagîrker e, dewletek dixwaze axa Sûriyê tevlî xwe bike, dewletek dixwaze yanî Sûrî perçe bike yanî daxwaza dewleta Tirk Sûrî perçe dike. Lê mixabin mixabin yanî rewşenbîrên Ereb, raghênerên Ereb, çapemeniya Ereb nizanim yanî raketiyê yan nizanê çima wilo bê dengê bê helwestê yanî îro ro qesedê karekî welatparêzî di ber hemî Sûriyê dike. Lê hinek diyar dikin Rêza Pêşeroj dibêje weke dilê Colanî bi xwe ye jî. Yanî dema wek hêza Sûriya Demokratîk lawaz dibe, qels dibe dibêje berjewendiya wî ye. Dûr e têkiliyê Tirkiye û Colanî dibêje pir hene. Yanî ev grûpana ne dûr in jî. Baş e yanî niha Colanî bi xwe Colanî bi xwe çalakiyeke ji îstixbaratê Brîtanî pê re bûye. Yanî îstixbaratê Brîtanî Colanî perwerde kirine. Ew heman saziya îstixbaratê Brîtanî ê ku Zelînskiyê Okranya perwerde kiriye, heman saziya îstixbarata Colanî jî perwerde kiriye. Ku çawa yanî Sûriyê. Yanî projeyeke rojavayî ye. Projeyeke rojavayî û li Brîtanya kar jêr bûye. Yanî projeya Brîtanya a Okranya û a Colanî yanî Zelînskî Colanî di heman yanî di heman perwerdê de li ser destê muxaberatê Brîtanî perwerde bûn. Ev ya yanî pîlanek xerbî rojavayî Brîtanya bi şêweyekî taybet destê Brîtanya tê heye û ê Amerîkanî û rojava bi şêweyekî giştî yanî Îranê ji Sûrî derxistin, Rûsya ji Sûrî derxistin. Yani ana hinek dibêjin, êm ez nebûye nerînê min, hinek dibêjin destê Rûsya ji tê hebû, Rûsya xuyanê li hember tiştekî na. Xelkê Rojava, cîhana Rojava, Ewropa Rojava û Amerîka birra Rûsya dan Sûrî. Yani dema ku wezîra xarica, wezîra derve a Almanya hat cem Şerh jêr got, pêwîst e Rûsya di Sûrî nemîne. Divê hûn bira Rûsya din Sûrî. Dême Sûrî ji Rûsya ji Sûrî derxistin. Îranê Sûrî derxistin ji Erdogan werê ji Erdogan. Erdogan jî tevlî vê projehanê bû. Ji Erdogan werê piştî ku bera Rûsya din û bera Îranê wê bêkerem kişte Sûrî ji te re. Wê Sûrî bibe wilayetek te û em ê ja ew Yani di rastiyê de wilo nabe. Ana wilo nabe Tirkiye destê xwe danî ser Sûriyê. Em ê em ê ji te re bêjin her li Kurdax. Û tu Kurda de qir dikî jî bik û em ê Sûrî ji te re ava bikin, ji nû ve avakirina Sûrî jî em ê bikin û em ê uqûbata ji heya dawî ser Colanê hêlîn û em ê Sûrî radestî te bikin. Yanî Erdogan wilo ji xwe re fêm kiribû. Ez di wê baweriyê de me heya niha uqûbat li ser hikûmeta Iraqê nehatiye hilanîn ev çend salê Seddam Husên çûye. Wê çawa li serê yanî Colanî bê hilanîn. Colanî Dema li Davos, di kongra Davos de gava rûniştî bû wezîrê wan derve Şîbanî, yanî Tony Blair jêr dibêje gelo li gor nerîna te, Tony Blair ji Colanî re dibêje, li gor nerîna te piştî 18 Şeybanî, belê. Ji Şeybanî re dibêje Tony Blair, dibê piştî 18 meha tu çawa yanî derbirîna te ji bo pêşeroja Sûriyê piştî 18 meha hûn ê çawa bikin hûn ê li ku bin yanî wek xuyanê demek dan wan. Demek dano wan ji salek ji sal û nîveke heya di sala. Piştî wê yanî eger li gor berjewendiya Li gor pîvanên wan li gor pîvanan tev neger yanî îja Tony Blair ev proje dikir li Davos Tony Blair ji Şîbanî digot li gor neriya te piştî 18 meha wê rewşa we çi rengî de bû yanî. Yanî xuyan heya Şîbanî jî nizanîbû nû mida kulo danî Colanî. Wî bi xwe jî nizanîbûn bersiv xweşik jêr neda. Ez bawer nakim yanî kesê ku bera Îranê dijî Sûrî û bera Rûsyayê dê ji Tirkan bê kere bike em ê Sûrî radestî te bikin. Erdogan bera vêya xewnê nebîne ez dibêjim. Û ji xwe Rêber Abdullah Ocalan jî tim dibêje yanî projeyek rojavayî, projeyek Emerîkî di mantîqê de ye û Asraîlî wê bimeşe. Eger ku Tirk neyên Ber barê çareserkirina pirsgirêka Kurd di hundirê Bakurê Kurdistanê û Rojhilata Navîn bi şêwekî giştî ez dibêjim qey projeyek Emerîkî heyî, projeyek Rojavayî heyî wê çaxê dewleta Tirk îja wê çawa yanî karibê Ji bin derkeve. Ji bin derkeve ez nizanim çima ji ber ku Rojhilata Navîn tê dîzaynkirin ji nû ve. Ji nû ve tê dîzaynkirin. Divê Îsraîl ji vê rewşa xeter derkeve. Divê welatên li herêma Rojhilata Navîn werin avakirin ku ew şerê yanî şerê li dijî Îsraîl divê bisekine. Ji ev projeya giş dikeve xizmeta Rojhilata Navîn a nêh, dikeve xizmeta parastina Îsraîl, dikeve xizmeta Rojhilatek Navîn a nû. Wê were dîzaynkirin ê Erdogan hîn bûyî mejiyê bav û kalê xwe yê berî sed salî hîn jî were şerê cîhanê ê yekemîn e bi wî eqlî tev digere. Li rêzdar pêşeroj em dibînin Tirkiye weke te got êrişê sivîla dike. Zêdeyî 50 ji destpêka weke vî şerî de zêdeyî 50 sivîl şehîd ketine. Zarok, jin, pîrek di nav wan de her wiha jî weke gelek birîndar jî hene. Gelo raya na giştî a navdewletî weke Îsraîl, Amerîka, Koalîsyona Navneteweyî çima bêdeng e li hember vî şerê hanê? De baş di vir de dewleta Tirk yanî exlaqiyên di vir de dişkê. Yanî di nav raya cîhanê a giştî dewleta Tirk exlaqiyên dişkê û dewleta Tirk siyasiyên dişkê û dewleta Tirk di warê eskerî dişkê. Yanî ew tiştê ku rewatiyê dide dewleta Tirk di Rojhilata Navîn de hemî dişkê. Ji xwe yanî gelek şehîd jî li wê derê çûn, yanî gotinek bavê teyar tê bîra min. Jêr dibêjin wa Tirka êrîşî sivîla kir û Tirka êrîşî istasyona kehrebê kir û Tirka êrîşî bitrolê kir. Ê dibê qelenê welat ev ê. Yanî qelenê welatekî gava got ava bike û ev qelenê bê û Tirk jî dewletek bi vî şeklê hanê dewletek xwe bêexlaq dike li hember gelê Kurd û li hember gelê cîhanê û ez dibêjim qey Dewleta bi vî şiklî bê exlaq wê pêşeroja wê ez bêjim qey wê ne gelekî zerar. Nerîna we de rêzdar pêşeroj Tirkiye li benda çi ye? Yanî çima vî şeyî dirêj dike? Li hêviya çi ye? Got, Wek em dizanin dixwaze Rojava gî dagir bike. Yanî dewleta Tirk li hêviya çi ye? Dewleta Tirk yanî li ber wê jî ew bi xwe jî nema zan li ber wê bela bûye. Yanî ana Dewleta Tirk bi hîn bi wî mejiyê xwe yî kevn difikire, bi hîn bi wî mejiyê şerê cîhanê ê yekemîn difikire. Yanî dewleta Tirk yanî rokê ji roja wê têkeve rewşekê ku di Rojhilata Navîn de yî lê rewşa wê naşibe a kesekî. Yanî wilo yê xwe bibîne ku nema karê tevlî tevlî jiyana siyasî a herêma Rojhilata Navîn bibe. Ez dibêjim qey li derdora dewleta Tirk dinya tê guhertin, lê dewleta Tirk bi xwe hîna di wî mejiyê xwe yê kevn de ye. Em karin bêjin wek Osmaniya kevn e, di dema got zilamê ê Nexweş. Nexweş. Dewleta Tirk jî a Osmaniya nû got Tirk dimeşîn ew ê jî wê têkeve rewşa zilamê nexweş. Wê çawa têkeve rewşa zilamê nexweş? Ji ber ku guhertina li cem xwe çênake, guhertinê siyasî çênake, guhertinê demokratî çênake. Osmaniya kevn jî wilo dikir û va a neh jî wilo dike. Wê rokê ji roja xwe bibîne ku rewşa yê naşibe rewşa Rojhilata Navîn. Ez dibêjim qey ev tişe li derdora wê tê çêkirin yanî. Yanî gelek dewlet heya Îranê jî ez di wê baweriyê de me. Yanî wilo li gor çavbîniyê min, li gor Tiştê ku ez dibînim, ez dibînim hêvî di Îran de heye ku guhertinê hindir çêkin lê hindir hêvî di Tirkan tune ye. Yanî Îran amade ye ji hin guhertina re. Yanî hikûmeta siyasî ya Îranê ez dibînim amade ye ku guhertinên siyasî çêkin lê Tirk wan guhertina çênakin. Dewletek wilo nizanim. Ji guhertina pir ditirse. Erê nizanim yanî guhertin û ji xwe givan guhertina çêneke ez dibêjim Yanî di vir de wê pêşeroja Tirkiyê nema gelekî saxlem bê, wê nema gelekî durist bê û çi xwendî ew yanî dereng bimîne di guhertinên demokratî de û doza kurdî de, yanî ji xwe doza kurdî li Tirkiyê doza miletekî ne doza demokratiyê tenê yî. Doza demokratiyê ji bo gelê Tirk û yanî gelên din Tirkî gava bi dewletek demokratî baş e. Lê doza gelê Kurd li Tirkiyê ne doza demokratî, dozek ji demokratiyê mezintir e. Li gor nirîna min yanî dewleta Tirk ew xiyaneta berî sed salî Li Kurda kir. Li Kurda kir û li xwe jî kir. Dema ku xiyanet bi Kurda kir li xwe jî kir. Ez bêjim qey dawiya wê hatiye. Dawiya hatiye û hîna berdewam li ser wê xiyaneta xwe. Ew xiyaneta gelê Kurd re û ew xiyaneta dewleta Tirk re yanî bi pêşeroja dewleta Tirk re tê kirin. Ez dibêjim dîsa wê têkeve rewşa zilamê nexweş û ev zilamê nexweş eger ku neyê dermankirin wê bimire yanî mirin bi mana mirin yanî dewleta Tirk guhertina çênek wê bimire. Belê, rêzdar Bêşeroj Tirkiye di pendava Tişnî de tengav dibe. Em dibînin di milekî din de jî hikûmeta Şamê tê avakirin. Mihemed Şereh wek xwe serokê Sûriyê nîşan da. Di milê din de jî Tirkiye em dizanin dixwaze şerekî Kurd Ereb bêxîme. Gelo li dora Qesedê çi tevger heye? Nerîna we de. Bi rastî yanî dewleta tiştê ku dixwaze ana bike. Wek me anî ziman dewleta Tirk xwest yanî dema ku şere hat Şamê dewleta Tirk wilo wek ji xwe re da xwe yanî kirin gi şere wê bi wan re bişixul. Heya dawî şere wê bin baskê wan de be. Sûrî bo îral dike Tirkî. Tirkî eşkere gotin û em çi bêjin wê bi a me be û em ê eskerê wan perwerde bikin û em ê artêşa wan perwerde bikin. Ev tişta giş neçû serî. Ana şer hêdî hêdî dikeve bin baskê Siûdiyê. Û li gor wezir ragihandina dewleta Tirk dişopînim, ne bi şiklekî wilo rasterast, bi şêweyekî wilo ne rasterast davêjî Siûdiyê. Yanî ana dewleta Tirk ji siyaseta Siûdiyê di Şamê de ne razî ye. Û Siûdiyê jî û dewletê Xelî jî ti carî Sûrî radestî dewleta Tirk nakin û ti carî yanî şûna xwe li Sûriyê vala nakin û ez dibînim ji ber ku Erdogan bi xwe şand pê Ferah Şerah bê çi yê Mihemed Colanî di yekemîn serlêdana xwe ji derve bê Tirkiyê gower ceme yanî şandin tu gower ceme wek vexwendin jêr şandin yanî em ji bona em xweş bikin em bên vexwendin lê wan wek fermanê kir yanî got vê tu bê ceme. Ê şerh nare ceman, neçû ceman, rabû ji ev heqî fîdan çû cem, çû wê derê. Ji heqî fîdan wilo bi şêweyekî bêexlaq li wê derê tevgeriya, qebûl nekir heya elema Colanî di kêleka ewî de di orta her du elemê Tirkî di sûretê xwe digirt. Tiştê ez dixwazim bêjim yanî ew Ew tevliheviya ku li Colanî û Colanî Sûrî destê xwe danî ser û dewleta Tirk gelekî wilo wek kir yanî wilo gelekî xemilandin û Sûrî ket destê me û em îro roj Sûrî desthilatdar in. Hêdî hêdî ev tişeya dero derdikeve Sûrî ne di bin destê dewleta Tirk de yî. Hêdî hêdî Sûrî dikeve bin bandora Ereba û bi taybet Xelîc. Ji xwe yanî rojnamevanekî Tirk. Em karin bêjin di warê Xelîc sûd girtin ji tecrîbeya Iraqê. Erê ji xwe ev e yanî ana Xelîc dibêje me Iraq ji Îran re berda em Sûrî ji Tirkiyê re na naberdin. Yanî rojnamevanekî Tirk bi xwe dibêje baqirê me ne şaş bim rojnamevan hevrik e yanî muxalefetê. Dibêje ev trêna guhertinê ku li Sûrî dest pê kir ne trêna Tirka bû lê Erdogan xwe avêt lê swar hat û hema ala Tirkî li ba kirin û ev trên a me yî. Got ev Got ev trêna ya li ku dirê tê kevin nihûnê, tê kevin nefeqê û serê Erdogan çemelto kevê. Ez dibînim ana serê Erdogan hêdî hêdî çemelto dikevê. Hikûmeta Tirk, dewleta Tirk îro ro bi du baskayî, bastek, baskekî Dewlet Baxçelî û baskekî Erdogan. Niha ragihandina Kurdî ana ê me ez yanî piçikî matmayî me yanî Dewlet Baxçelî wek kesekî tundrey şofînîzm dide xuyanê kirin. Ê herî şofînîzm û ê herî faşist û ê herî nazî û ê herî ji Dewlet Baxçelî li dijî Kurda û ji Dewlet Baxçelî pîstir Erdogan. Erdogan bêtir naziyet bêtir dayî pêş. Naziyet ji Dewlet Baxçelî bêtir dayî pêş. Dewlet Baxçelî li gor nerîna min dixwaze guhertina çêke li gor berjewendiyên dewleta Tirk wek rengekî ji rengê aştiyê di orta Kurda û Tirkan çêke, Erdogan vêya naxwaze. Erdogan dixwaze çawa wê çawa ser desthilatdariyê bimîne û Kurd çima bela dengê xwe bidin yanî wilo wek Bazara dike. Bazara Kurda dikûne dengê xwe bidin ji bo destûrê bixînin û em ê ji tiştan bikin. Erdogan li gor nerîna min li ser pêşeroja dewleta Tirk Erdogan xeter e û heger heya Erdogan bi vî rengî siyasetê bike li ser Tirkiyê û li ser Kurdistanê ez dibêjim qey ti çareseriya siyasî çênabe û dewleta Tirk hîna ew çanda aştiyê bi wan re peyda nebûyî yanî bi zimanekî diaxivin bi zimanekî bêedeb diaxivin yanî dibêjin Serokê terorîsta. Yanî yekî ku aştiyê bixwaze çi nabe serokê terorîsta yanî zimanekî qirêj, zimanekî yanî wilo gemar bi zimanekî neyê aştiyê tevdigerin. Ew navî berdevkê partiya wan navî nizam ji bîra min çûye. Dibêjin em ne em ne danûstendinê yanî diyalogê em dikin. Em bi wan re bazara dikin çilo sîlahê xwe deyn. Hew ji sîlah pê tişkî din. Tu mafî nade gelê Kurd. Na na em bazara dikin û çilo sîlah deyn. Tişkî din zêdî wilo tune yî. Li hember çi? Yanî li hember çi sîlah deyn? Yanî li hember hereka Kurdî têk çû û Kurd nema karin û yanî ana ji xwe dewleta Tirk vê vî şerê taybet belav dike û Rojhilata Navîn ketî astekê dijmer bûyî derfetek mezin ku dawiya Kurda hatî. Di vêya didin xuyanê kirin. Yanî gava vêya didin xuyanê kirin bi vî şerê taybet tehdê li xwe dikin ne ne tehdê li me dikin yanî. Ji ber ku derewa li xwe dikin ne derewa li me dikin û bi vî şiklê han yanî ew şerê wan ê taybet gi berî 100 salî ba belkî Bi ser keta û bi ser ket jî belkî, lê ev şerê wan taybet bi vî mejiyê, bi vî mejiyê kevn şerê Kurdan dikin. Ez dibêjim dewleta Tirk gava ku ji dil û can bi şêweyekî rast vê doza Kurdî çareser neke, ez dibêjim qey dewleta Tirk yanî wê ji derve de destêwerdanê ji derve de di dilê Tirkiyê çêbibe, dawiyê pêşeroja dewleta Tirk Wê çawa bibe ez jî yanî. Belê, bi rastî gelek guhertin deverê de çêdibin. Rêzdar Pêşeroj weke me got Ehmed Şerh bû serokê Sûriyeyê. Wî behs dikir ku komxebatek li dar keve, civînek li dar keve, hemû pêkhate, hemû hêz tê de hebin, nîqaşa pêşeroja Sûriyeyê bikin. Ev hevdîtina neteweyî çênebû. Her wiha jî digot hikûmetek demekî ava bibe ku her kes tê de be, ew jî ava nebû, îro bû serokê Sûriyeyê. Tesîra wê, teysandina wê li ser rewşê çi ye? Hûn çawa dixwîn pêşeroja Sûriyeyê? Bi rastî yanî Ehmed Şerh bi vî şiklê hanê bi vî şiklê ne ne demokratî bi vî şiklê ne welatparêzî hem bi hem yanî ne bi keskî dişêwire keskî naşêwire hêdî hêdî desthilatdariya xwe li Sûriyê dide rûnişkandin û bi kesî naşêwire û mafê keskî jî yanî Li ba wan tune yî. Ez dibêjim qey Ehmed Şerh rokê ji roja wê îmarak îslamî sinî li Sûrî ava dike û li dijî hemî pêkhateya yanî bi pêkhateyên Sûrî re naxebite. Ji ber ku ev kesê pê re artêşa ku pê re dora 30,000 yanî 15,000 ji wan ne ji xelkê Sûrî ne, ne bes ne ji xelkê Sûrî ne yanî metlûb in ji dewletên ji derve re. Yanî nizanim ez dibêjim qey Ehmed Şerh dawiya Ehmed Şerh yanî ev dema ku danê dora wek du sala jê re veqetandine. Ez dibêjim Ehmed Şerh bi vî mejiyê hanê ti Sûrî ava nake û erê nîzama Bişar Esed ket lê hîna bi wî mejiyê Be'sî tev digere radije ala Komara Sûriyê û navê Komara Erebî Sûriyê û di do bû bi aqilê me ez ne şaş bûm do bû xwe kir wek serokê Sûriyê û bêyî ku bi keskî bişêwire û ew dora sed komên çekdar pê re ne. Ji wan sed komên çekdar 20 heba ev tişteya. 27 koma bijartina wî kirî. 27 ji sed komî 27 koma yanî hilbijartina wî qebûl kiriye. Ê ez bêjim yanî ji xwe Şandeyek mesedê li çûbû Siwêda jî û ji xwe Elewiyê Sahil jî bi rastî rewşa wan yanî rewşek tengav e. Yanî Ehmed Şerh ew Colanî ne ew şexsê ku kare Sûriyê bibe bik welatekî azad, welatekî serbixwe, welatekî demokrat. Ez dibêjim divê ezmûna xwe de wê Şerh têk biçe yanî wê têk biçe. Nizanim yanî yanî. Wê çi te îsa nê bike? Weke ana Hêzên Sûriya Demokratîk danûstendin bi şerê re dikirin. Çi di nav wan de çêbûyî heta ne xweşik ne diyar e jî. Siwêda jî nepejirandî ku şerê derbasî aliyê wan bibe. Lê wî xwe weke serok nîşan da. Gelo weke Hêza Sûriya Demokratîk û kesê xelkê me yî Siwêda wê çawa be rewşa wan? Ê wela hemê Hemî nîşan yanî hemî nav û nîşan û amaje Sûrî ber vê yanî ew îwî ew Sûriyek navendî ava dike. Lê ew çi xwendî Sûriyek navendî wilo yanî li ser navendiyê wilo tekez dike bêtir xelkê Sûriyê ê din yanî ji hev bela dibî yanî bêtir Sûriyê ji hev dikeve. Bêtir baweriya xelkê Sûriyê pê nayê. Yanî nizanim Sûriye giya vê astê ji vê asta xerabûnê, xerabûna siyasî, xerabûna aborî ji ber ku rejîmek navendî li Sûriyê bû. Ma kê Sûriyê giyand vê hedê ku ana Sûriyê Nefsa tecrûbê dubare dike. Nefsa tecrûbê dubare dike jî bi kirasekî bisilman a. Lê dema ew dema berê jî yana tanî ziman berê weke dibêjî diktatoriya Esed bû lê tevgerê wilo mezin tune bûn. Îro Hêza Sûriya Demokratîk heye, îro Dirûz hene qebûl nakin. Erê yanî ew faşîzma bi navê qewm bi navê gelê Ereb bûyî faşîzma bi navê Îslamê. Îslama siyasî berê. Îslama siyasî yanî ji faşîzma reş çûyî faşîzma kesk. Ê ez dibêjim yanî wek te anî ziman jî yanî yanî li ser demê Hafid Esed Dinya ne ev dinya bû, derfet ne ev derfet bûn, ne qesedê hebû, ne hêza Siwêda hebû. Ev guhertin jî giş tune bûn, yanî nizanim evana evaya şer e, rejîma wî yanî wek xelk ji hecê vedigerin wî neh berê xwe daye hecê. Ê bi vî şiklê hanê nizanim. Kesê weke tê de beşdar bû jî kesê leşger in, kesê ku çek li milê wan in. Weke ew komîta Iraqê a Meclis Qiyadetê Sewra Yanî ew komîta rêvebirina şoreşê li Iraqê hat avakirin, ti hayê gel jê tune ye. Di vê ya de jî hayê gel jê tune ye. Ew grûpên çete gotine vayê şerê bû serok. Gelo Sûriye wê ber bi şerekî navxweyî ve nere rêzdar pêşeroj? Wela ez dibêjim Sûriye wê ber yanî wê dewletên ji derve destêwerdanê bikin yanî ez dibêjim bêtir wê Amerîka Xwe di Sûriyê dixurt bike, bêtir Îsraîl destêwerdanê bike. Ji xwe hedefa dewleta Tirk. Yanî ji roja roj de nizanim dewleta Tirk dixwaze Sûrî perçe bike. Dixwaze ji Helebê û heyanî gundewarên beravê ê Laziqiyê li wê derê îmarak Tirkmanî çêke. Îmarak Tirkmanî yanî 5000 Tirkmanî tune ne û wê mentiqeyê gişî bi diwan. Nizanim yanî û bi alîkariya kê bi alîkariya Ixwan Mislimîn e. Yanî kanê digotin Sûriyê dewleta rewşenbîrayî û dewleta zanayî û Kesên gelekî pêşketî li Sûriyê hene. Yanî çima heya niha li ber van kiryarên dewleta Tirk bêdeng e nizanim. Tirkiye Sûriyê ber perçebûnê da jo. Tirkiye ev şerê bendavê ji bo Sûrî perçe bike. Belê. Ji bo Sûrî perçe bike yanî. Û dixwaze dewletekê ji bo Tirkmaniya ava bike ji Helebê heya Laziqiyê yanî. Çima yanî ez bi xwe matmayî mame. Çima rewşenbîrên Ereb, rewjnamevanên Ereb, Pisporên Ereb heya niha em nedîtiyî yanî dewleta Tirk şermezar nakin yanî. Heger rewş ev rewş bi Tirkiye Sûriyê ber perçebûnê dajo. Û xuyanê yanî ew miner yanî ew derd û ew nexweşiya ku Sûrî pê ket heman berjengê wê nexweşiyê heman elematê wê nexweşiyê di hundirê laşê dewleta Tirk jî de hene. Yanî ez dibêjim xey dewleta Tirk wê wê Sûrî jî biteqîne wê Tirkî jî biteqîne. Belê bi rastî gelek weke şîrovekarê siyasî jî dibêjin, dibêje hev li hundirê Tirkiyê bi xwe jî biteqe. Biteqe yanî. Yanî Tirkiye ti çareseriya nayne. Diyar dibe dibêje di 15 meha Sibatê de hebe Rêzdar Abdullah Ocalan Rêberê Gelê Kurd daxuyaniyekê bide. Hîn daxuyanî nedaye Tirkiye dibêje wê çeka bavêjin. Nerîna we de eger Serokê Ocalan derkeve wê çi axaftina bike di nerîna we de? Yanî dewleta Tirk hemû gotinê di derbarê birêz Abdullah Ocalan dibêjî derewa dike. Yanî dewleta Tirk di hemû tiştî de derewa dike. Yanî hemû tiştê ku derdikevin yanî heya çapemeniya dewleta Tirk li gor pîvanên cîhanê dewleta çapemeniya dewleta Tirk a herî derewçîn e. Ê dizane ev derewê wan me wek me anî ziman li ser demê Hitler, li ser demê berî 100 salî ev derew bikirana û ji wan biçûwa serî. Bes di serdemekê de derewa dikin, bi wê derewan tehdê li xwe dikin. Siyaseta dewleta Tirk heger ev bê û bi vê xapandinê bê wê Sûrî û Tirkiye her du wê teqandin çi. Belê di baweriya te de weke Tirk dibêjin, ino weke Rêberê Gelê Kurd bêje bela pkk çeka deyne û şer nemaye an jî mudaxileyê Rojavayê Kurdistan bike. Nerîna we de ev tişt hene? Ê niha baş e ma gava Nîlson Mandela Aştî li Başûrî Efrîqya pêk anî. Mana Nîlson Mandela jiyana wî ji hepsê derket, ew ji zindanê derxistin, bi her kesî re dar û sendin kir, bi bi hemû pêkhatiyên Cinûbî Başûrî Efrîqya dar û sendin kir, heya nerînek siyasî ava kirin û aştî û demokratî li Cinûbî Efrîqya ava kirin. Niha Rêber Abdullah Ocalan di hepsê de ye û tecrîd li ser heye, dibê em aştiyê pêr çêdikin yan. Ma ne gerek Rêber Abdullah Ocalan ji hepsê derkeve, ji zindanê derkeve, Rêveberiya Qendîl bibîne, HDP'ê bibîne, hemê yanî hemî tîrên civaka dewleta Tirk bibîne ku bi wan re dan û sendinê bike, karibe pêşa yanî karibe projeyek siyasî pêşkêş bike. Wek tanî ziman dewleta Tirk tecrîdê li ser çêdike û di hundirê hepsê de yî dibêje wê sîlah deynin yanî nizam çima wê sîlah deynin yanî di demekê de yanî yanî di du xuyanê kirin û nû rê û rêwanî li pêşiya Kurdan nemayî beş bona sîlah deynin. Êva Belê wek dawiya şer hat û têk çûne û û tiştek li pêşiya Kurdan nemayî ji danîna sîlah pê di vir de ne Kurdan dixapîne xwe dixapîne di vir de yanî wê Tirkî li berê yanî Tirkiye li ber biz bi rastî êm bi xwe ji matmayî nabînim. Yanî Saddam Husên heya ew kuştin jî yeqînet kirin wê bê kuştin. Digot serokê Iraqê em berê. Serok. Bişar Esed heya deqa dawî jî min er. Beşar Esed bi Kurdar neşixulî reviya. Rûsya bi Kurdar neşixulî têk çû. Îran bi Kurdar neşixulî têk çû. Saddam Husên bi Kurdar neşixulî têk çû. Ê îro ku di ser axa Sûriyê mane ewa kesê ku bi Kurdan dişixulin. Wek Emerîka û kesên û Fransa. Yanî îro ro di Rojhilata Navîn kesê ku doza Kurdî li ber çavan nebîne nikare siyasetê Rojhilata Navîn. Bê doza Kurdî çareserî çênabe. Kesê ku têkiliyê bi Kurdan daneyne çênabe li Rojhilata Navîn siyasetê bike. Û ê me ez dibînim sedema Têkçûna siyaseta Rûsî di Sûriyê de ji ber ku bi Kurdan re nexebitî, siyaseta wan têk çû û berpirsyarê yekem Sergey Lavrovê awaya dema ku dijminaya gelê Kurd di Rojhilata Navîn kir, dijminaya berjewendiya dewleta Rûsya kir. Di deverê de. Di deverê de îro ro li Rojhilata Navîn. Kesê ku Kurdan neşoxile çênabe Rojhilata Navîn kar bike ev nerîna me. Belê, Rêzdar Pêşeroj pir nîqaş hene weke ser malperên Îsraîlî jî û ê Rojavayî jî. Dibêjin di navbera Tirkiye û Îsraîl de pir germ dibe û tevî ku em dizanin hevalbendiya wan ê kevn e jî lê dibêje berjewendiyên wan li hev ketine. Gelo eger Îsraîl û Tirkiye bi rastî jî li hember hev bin çiqas sûda me jê heye weke Bakur Rojhilatê Sûriyê? Di vir ez dixwazim pirsa te gelekî xweş e, ez dixwazim tiştekî bêjim. Yan ana gelek dibêjin, gelek çalakvanê Kurd jî dibêjin dibê te na lo Kurd û Tirk û Îsraîl dost in. Rast e, ev şta alî heya dona pêr jî belkî rast bû. Heya berî salekê belkî rast bû. Heya berî mehekê belkî. Siyaset, siyaset ne wela meselen Erdogan, heger Erdogan bi dizîka, bi dizî, ku rojê 15 hezar sefîneyê xwarinê ji Îsraîliyan re bişîne, îro demek hatiye, demek hatiye divê ev dostaniya Tirka û Îsraîl nemîne. Çima? Di serî bi hev re narin beroşekê we bê. Na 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 yanî Rojhilata Navîn ketî qonaxekê bi şêweyekî fikrî felsefî ez dibêjim. Rojhilata Navîn ketî qonaxekê divê dostaniya Îsraîl û Tirk bisekine. Çima? Yanî divê dîzaynek, guhertinek di Rojhilata Navîn de çêbibe ku Îsraîl têkeve qonaxa duyemîn. Ji sedsala bîsta derbasî sedsala 21ê bibe. Di sedsala bîsta de Tirk Îsraîl çêkir. Di sedsala 21ê de bi Kurdistan tune bi Îsraîl nikare bieyşe. Ev ke fikir û tarîx. Ha di vir de di vir de bera kes nebêje de dost yanî gava ku Ced'on sar bê çî saet digot em û Kurd bi şêweyekî xwezayî dost in wî zanîbû bê çi dibêje. Yanî bes belkî bi şêweyekî siyasî têkiliyê me tune û bi dostanî jî tune lê wî digot bi şêweyekî xwezayî min er got nayî gelkî mezin e şêweyekî xwezayî. Hebûna wan hevdu temam dike. Yanî hebûna me ji îro pêvê bêyî hev em nakin. Kesê ku ne bi vî rengî bifikire hîn bi eqilê qirnê bîsta difikire. Belê em karin bêjin weke li hember dewleta Tirkiye Îsraîl bûye weke amilekî tewazin, hevsengî di deverê de. Çê nabe dewleta Tirk bi vê qewetê di Rojhilata Navîn de hebe. Biner mamoste. Dewleta Tirk bi vî şêweyê xurt di Rojhilata Navîn de çê nabe bimîne. Divê nemîne yanî. Divê Îsraîl ew serkêşê Rojhilata Navîn a dewleta xurt ew bimîne. Tirk bi vî bi vî mejiyê Osmanî, bi vî mejiyê nijadperest, bi vî bi vî mejiyê yanî û bi vê cografiya mezin çê nabe bimîne yanî. Eger bimîn divê Îsraîl tune be. Ev bi şêweyekî wilo felsefî tarîxî ez dibêjim yanî. Belê, Tirkî vê Rojhilata Navîn divê perçe bibe. Divê perçe bibe. Tirkî bi vî şiklî bimîne Îsraîl pêşketin bi Îsraîl re çê nabe û Îsraîl di mentiqeyê nayê qebûlkirin yanî. Belê, Rêzdar Pêşeroj pirseke dawî. Rêveberiya Xweser û Nizam ji 2014 ta roja îro de gelek gav jî avêtine, îro ketiye rewşeke nû di Sûriyê de. Xwendina we ji pêşeroja wê re çi heye? Di asta navdewletî de, di asta herêmî de. Îro ro di Sûriyê gişî de û di Rojhilata Navîn gişî de projeyek tenê heye, ew jî projeya Qesedê ye. Wekî di proje tune ye. Ev Colanî ne proje ye. Yanî Colanî di di materyalê xwe yê dibistanê dibê çi? Di ayatê Quranê diwergerînê dibê el mexdûbî eleyhum Yahûdî ne û we dalîn dalîn filen e. Colanî ne proje ye. Colanî belkî projeya xerakirinê ye. Yanî di Sûriyê de proje tune ne ji projeya Qesedê pê ve û ez dibêjim qey projeya Îsraîlî jî Gê mentiqê serobin bike, ew kesin kevn, ew siyaseta klasîkî wek dewleta Tirk, Îran, Hizbullah ev vana dê vê nebînin. Em karin bêjin Sûriye ber bi federalîbûnê ve dire? Ber federalî, Sûriye ber federalîbûnê dire. Siûdiye, Siûdiye wan nema yanî ana siyaseta ku li Siûdiye dimeşi bê, Siûdiye bi mejîkî Ewropî difikire. Guhertin li hemî derê çêbû, dewleta Tirk hîna ji wan werê Siltan Ebdulhemîd saxiya. Dewletek bi vî mejî difikire. Îslama siyasî û Tirkiye nehat guhertin. Ne yanî çawa yanî se? Belê ser zihniyeta wan ê weke dibêjî vedigerin koka dîrokê û dewleta îslamî ava bikin. A hîn bi vî mejî hîn bi vî mejî difikire bi mejiyê Siltan Ebdulhemîd difikire. Ê ev mejiya ez bêjim ji berî 400 salî miriyê û gava ku bi vî mejî berdewam bikin wê ev nexweşiya hundirê Sûrî derbasî hundirê Tirkiyê jî bibe. Belê, Rêzdar Pêşeroj Cewherî rojnamevan ji Rojavayê Kurdistanê em gelekî spasiya dikim û mêvanê me bû. Gelek spas, ez jî kêfxweş bûm bi hevdîtina we. Silav û rêz. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Ta azadiyê, ta serkeftinê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.